Gelo dîsa bibînim ez çiraya wesletê hilbet bisojim şibhê perwanî di ber vê nûr û şewqê de. Melayê Cezerî, Xwedê û bi dilovaniya xwe şake, divê heye ew roja ku em dîsa li hev bicivin û ez weke pirpirîgekê di nav agirê civînê de werme sotin. Ew çiraya ku Melayê Cezîrî û bi sedan helbestvan û hunermendê Kurd di berhemên xwe de pêk anîne, ew çira ev bû ya ku bingeha ronahiyê bû di şevê taristanê. Ev alava di destê min de weke ku hûn dibînin, ev nakê weke mînakeke biçûk e. Hinekî nêzîkî reng û cûrê û çêkirina çirayê a kevnar e. Ji vê yekê ez ê çend wêne ji we re daxim, pêşkêşî we bikim reng û cûrê ê çirayê. Ev çira gelo çilo çê dikirin, bi çi çê dikirin û çi pêk dianîn ji bo vê kevê weke bibê mûm û find di wa şevê tarî de. Awayê çêkirina çirayê bi gelek awa dihate çêkirin. Yek ji wanakê cihê ku miletê Kurd lê di çiya û di nav kevira de û di qelaça de dijî, li wa ciha kevir pir bûn ji kevira çêdikirin. Ew kevir xweşik dikolan, hindirwê wê diqewartin, xweşik dikolan, heger çêbûba distik jêr çêdikirin, Ev co jêr çêdikirin ji bo fitalê çûna rûn tê de çêdikirin tev bi rengekî gelekî xweşik amade dikirin û her wiha kesê zanyar resm û wêne ser çê pêk dianîn. Cihê ku kevir ew tê de peyde nebûbe bi awakî dî çêdikirin bi axa sor weke rengê çêkirina tenûrê bi axa sor û ûr dixistine nav hev de, her wiha ûr ew kaya hûr e, dixistine nav hev de, qenc bi hev distiran, çendrokî distiran ji bo hevdû bigirî, paş re bi desta ew çê dikirin û didanîne derve heya ku ziwa dibû yan piştî ku ziwa dibû dixistine tenûrekê de ji bo xatirê ji rengê heriyê werê guhartin bişewtandinê bibê weke hişkbûna kevir. Qonaxa duwem a ku çêkirina çirayê tê re derbas dibû ew amadekirina fitalê bû. Fital dikarîbûn ji qe pîşo çêkin, qetê paçika heger peyde bûbane, qetê berika, qetê merşika tiştê di wê demê de peyde bûbane heger na diçûn ji hiriya pez weke vênakê dianîn. Ew hirî xweşik li hev diristin weke ristineke xweşik di danê de vî awayî halo û dixistine nav duhun de dihiştin duhun tevî ev pacik duhun vexwî û ziwa bibî û li cem xwe dihilandin. Kengî hecet çêbûbane wê rajnê de ênin deynin ser cihê wêne ê ku jê re amadekirî hedixistine halo dixistine hundir wê. Hin nava çirayê de û didanîne vir. Wisa çira amade dibû ji bo fitala wêne vê kevê. Qonaxa sisiya a amadekirina tewaş bû ji bo xatirê çira kar bike. Ew tewaş di demê payîzî de her malbatekê an çêlekek an mehek ji xwe re digirtin Bi xwe dî dikirin, qelew dikirin ji bo bikine dermale û bigurênin. Di payîzî de digurandin, goştê sor tev ew hestûwa didane alîkî, xwê dikirin, dixistine çekura de dihlandin, dima ew bez û duhnê pê ve, ew bez û duhnê pê ve di gelek tişta de pêk dianîn, yek ji wanakî xur û dixistine nav xwarinê de xwarin pê dikirine bi tewaş. A diduwa, beşek jê didane kesine pîşe, ew bez ji ware dikirine sabûn serê xwe pê dişiştin. A sisiya di çirayê de pêk dianîn ew bez dihelandin, dikirine weke rûn, bi weke avê, diberdane çirayê, çirayê xwe pê vê dixistin seranserî salê. Anha weke ku hûn temaşa dikin ev çira amade ye ji bo. Bikaranînê temaşe bikin va çira ye wa fital e wa me hinek tawaş li malê çêkir me berdah navê wê anha em ê çirayê bikar bînin. Dibînin ev bû çira a ku bav û kalê me şevê xwe yê reş pê geş dikirin û li ber roniya wê bi sedê zana û rêbera derketin, her wiha li ber roniya wê gelek pirtûk mîna ê Cezerî, Herîrî, Xanî.